Jan û xemgînî xwe digirin ser Dallasê di demekê de ku hîn tengejîn li Minnesota û Louisiana li dar in piştî kuştina du kesên reş ji aliyê polîsê xwecihî ve hefteya borî. Serok Obama ji Spanya rewş nirxand. Her tundûtîjiyek dijî polîsan gunehkariye divê bête cezakirin. Vekolînên seretayî diyar dikin sekvanê Dallas renge plan dikir ji bo êrîşên berfirehtir li dijî polîs wekû bersiv ji kiryarên polîsên ku hinek lê dinerin wekû zêdegaviya polîsa dijî kêmkateyên nijadî. Berpirsên Amerîka dibêjin êrîşên dijî polîs nahên bihurandin. Tundûtîjî qet nabe bersiv, çav li beramberên çav dê her kesê kûr bihêle. Niha dema dermankirinê û sersaxiyê û avakirina piran û diyalogê ye. Em ê careke din Amerîka aram bikîn. Rûdanên tundûtîjiyê hatin wergerandin ser helmeta hilbijartina serokatiyê. Hêrişa hovane li ser polîsên me, ew êriş e li ser welatê me û malbatên me. Divê em piştgîriya cêbicêkirina yasayê bikin ku ew hêz e ya ku tevlihevî û şaristaniyetê ji hev cuda dike. Em nikarîn û çênabe em bi nebaşî behsa efserên polîs bikin. Amerîkiyên spî pêwîst e guhdar bin dema Amerîkiyên Efrîqî diaxivin. Dema ew diaxivin, li dûr bendên diyar û nediyar in ku bi awayekî rojane rastî wan tên. Eger guhdarîkirina xelkê armanc e, serok pêşniyarek heye li dor baştirîn rê bo gihandina peyamê. Parastina şêwaza baweriyê, rijbûn û rêzgirtin dê alîkar bit di berhevkirina civaka Emrîkî de ji bo çêkirina guhartina durist û eve jî armanca me ya dawiyê ye. Bo niha hest bilindtir dibin li Dallas û cihên din. Salih Demîcer, Dengê Amerîka.